Hate ragihandin ku hêzên Hevpeymaniya Navdewletî bi serkêşiya Amerîka hindek alavên leşkerî ber bi Kobanê ve şandin da ku li bingeha leşkerî ya Amerîkî bi cih bibin. Malpera Basnewsê li ser zarê jêderekî ku navî belav nekiriye ragihand ku ev alavên leşkerî yên ku hatine şandin armanca wê garantiya ji navbirina DAIŞ'ê li Sûriyê ye, bi taybet li Dêra Zorê, her wiha ji bo bidawî anîna rola hêzên Amerîkî li Sûriyê. Malpera navborî her wiha eşkere kir ku ew alavên ku gihiştine bingeha Amerîkî li Kobanê ji otomobîl û cebilexaneyan pêk tên. Derbarê vekişandina hêzên Amerîkî berv Herêma Kurdistanê ve heman ji derî eşkere kir ku guhertinek di leşkeran de rû dide ku hate dîtin 50 leşkerên Amerîkî yên ku li nêzîkî bajarê Dêrikê bi cih bibûn berv Herêma Kurdistanê ve diçûn. Ku li beramberî wê jî berdewam Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê bi serkêşiya Amerîka alavên xwe yên leşkerî ber bi Kurdistana Sûriyê ve dişînin, mîna alavên ku hatin ber bi Kobanê. Ji derê navborî tekez kir ku Amerîka eger hat û xwe ji Sûriyê vekişand jî wê çekên xwe ji Kurdan re bihêle herwiha wê berdewam di şerê terorê de be bi riya şandina alîkariyan û pêkanîna êrîşên asmanî li dijî DAIŞ'ê wekû piştgiriyekê ji çekdarên PYD'ê re. Ev yek tê piştî ku beriya du rojan hate belavkirin ku hêzeke biçûk ji leşkerên Amerîkî xwe ji Dêra Zorê û gundê Xirab Eşik li gundewarê Kobanê vekişandin û berv Herêma Kurdistanê ve çûn. Ku ev yek wekû gaveke destpêkî ji biryara Serokê Amerîka Donald Trump bi vekişandina hêzên xwe ji Sûriyê hate binavkirin li gorî çavdêran.